Teb'en girîngiya wê tu hindê daye, ez gelek cara dibêjim el însan edû lî me yeçhelû. Teb'en her tiştekî tu şarezayê pê nebî bîdayetê xelk bîte dijmin. Yanî wextê bîdayetê ev proja hata îlankirin layê hikûmeta herêmê ve bi serokatiya cenabê serokê hikûmetê teb'en xelkekî zor dijminatî lê kir. Bes ev rû roj be roj ya bû me derkevîtin ke ev proje çendî giring e. Taybet yanî em bînîn asankariyeke yekcar zor xîlalê çendîn çend deqîqa deqêk em yê ratibê xwe wergirîn pêşîngî eme çend zehmet û azar dîtin li banka îhtîmala zor e gelek cara em saeta rawestayîn. Teb'en elektronîkîdina ratibe ev e pêngaveke pîroz e. Yanî ev e me dibînîn hikûmeta herêmê ev pêngava li hemî sektera yê dest pê kirî li hemî wezareta wezaret wezaret heke em bînîn tu wezareta xwîndinî balaş yanî em ev asankariya dibînîn. Daxwaz kin hemî wezaretê dî bibine elektronî de pitir xelk mifayê wergirîtin pitir xelk asûde bît mifadarî ji vê hikûmetê de. Dest xweş bûn got dest xweş ji bo hikûmeta herêmê.